Silav û rêz hevalê hêja û bi rûmet. Ev duwemîn dersa me sazê ye. Em dixwazin rastî jî sazê wisa berdevam bidin. Gelek hevalan, gelek dostan, gelek kesan ji bo me telefon kiribûn. Gelek kesa ji me re gotin ku em bikaribin dersê wek ku çawa ez perwerda sazê li wisa bidim. Yanî ji sifir heta dawiyê yanî di destpêkê û ber bi pêşketinê. Min jî wisa qerar da ez jî wisa dersê bidim. Ji bo ku ez sifrê de bidim ez dersa îro saz destê min tune ye ez sazê nagirim lê ez ê nota bidim nîşandan. Gelek sîstemê nota heye mesela nota çi ye? Sîstema sazê çawa ye? Deng çi ye? Dengê sazê çawa ye? Şiklê nota çawa ye? Notê bi deng hene, notê bêdeng hene. Notê bi deng kîjan in, çi in? Notê bêdeng çi in? Xêzik henin, pîvan henin. Bi giştî ez dixwazim hindekî dersa vê carê bi giştî bê saz, tenê nota we bidim nîşandanê. Lê dersa sisiyê yanî ya heftiya denê ez îja sazê bigirim destê xwe, ez ê îja bi saz dest bi perwerdê bikim. Muhim e ku hûn di vê dersê baş temaşa bikin, baş guhdar bikin ji bo ku demê pêş de hûn hindik nota nas bikin sereta de. Ji bo wê jî ez dixwazim li ser kompîterê em bi hev re temaşa bikin ka nota çi ye, çawa tê nivîsandinê, çawa tê binavkirinê, çawa mirov dikare di qirika xwe de bi nav bîne yanî bi kar bîne û gelek tiştên din. Belê em hatin ser sayfa kompîterê. Niha meselen gelek belke bêje ev çi ye? Yani ev vî şiklê wî ye, ev şiklê wisa çi ye? Ji vê seyfê de tenê ez ê ser vê şiklê bikim. Ev şiklê wisa navê wî mifta sol an jî kilîta sol. Yanî mifta sol an jî kilîta sol vê şiklê re dibêjin. Di destpêka her yanî stran berî ku dest pê bike, destpêka her van stran de îla em mifte heye. Mifta sol dibêjin. Em derbasî ê du dê bibin. Ev çi ne? Ev şiklê notan e. Tenê ez dixwazim vê derê şiklê notan nîşan bidim. Tiştekî din nîşan nadim. Niha derbasî a du dê bim. Erê. Niha li vir de ev nota ye ne girêdayî sazê ye. Yanî ser sazê ev nenivîsiye. Nota ye ji bo ku hûn demê pêş e nota bêjin hûn bizanin ez behsê çi dikim. Navê vana xêzik dibêjin an jî xet. Xetik, du xet, sê xet, çar xet, pênc xetê sabit hene ê sazê. Pênc xetê sabit hene. Xeta yek, du, sê, çar, pênc. Lê navxet, navxet yan jî navxêzik yek, du, sê, çar. Çima ez vana niha vê dersê didim? Di demê pêş hûn ê bizamin çima ez ser vê gelekî disekinim. Ji bo ku hûn bizamin van pênc xetê esas û van çar xetên navbeyn çi in. Ev notan e an jî huşa. Huşane dibêjin yanî bêdeng. Eva nota bêdeng e. Nota bi deng ez ê paşê bêjim. Zo, nota yekê an jî hişa yekane mêzekinê. Di vê derê cihê xwe digire. Yanî xeta jor na xeta jêr lê berî wî jêr e. Huşa dudane eynî bîna wê ye lê jor e. Vana bêdeng in. Di demê pêş dema min sazê xist ez ê bêjim van çi karî dikin. Tenê hûn vana bizanbin hişa ev bêdane bêdeng e, hişa yek dane ye, a du dane ye. Em werin a çardane. A çardane şiklê ev e. Bêdengbûna çardane. Heştane vî şiklî ye. 16 vî şiklî ye. 32 vî şiklî ye. 64 jî mezem ev vana re dibêjim badok. An jî pişkok. Yek, du, sê. Eger bibe çar dibe 62 de. Ew demê pêş ez ê dersê wê bidim. Tenê ez dixwazim van nîşan bidim. Ev bêdeng in. Dema ku yekdane hat, eveza ku tu lê bixî, tu lê naxî. Tu destê xwe tenê ser sazê re dibî dînî lê tu lê naxî. Ez ê nîşan bidim wê temam sazê. Lê nas kin ev çi in. Eva şiklana nas bikin. Erê. Li vir temaşa bikin heta vê daviyê li vir heta vir yani ev çarçova ha hatiye çarçova ha hatiye çarçova ha hatiye. Vana re dibêjin pîvan. Ev elaqa wî bi sazê tune ye. Ê sazê perde ye. Ev pîvan e. Pîvan e. Evana notan e. Pîvan e. Her pîvanek bi pênc xeta pêk tê, bi çar dane jî navênda pêk tê, dawiya wî jî xetekî dide sekinandinê. Her pîvanek. Hemû pîvan jî wek hev in. Eger hûn gehiştin vê pîvana dawiyê bimînin xetek tenê were, yanî kesekê stranekî bêje ev nota heta vê dawiyê were, Ew stran wir de disekine. Êdî êdame nade. Wir de devam nade disekine. Navê van xetana jî xêza pîvanê an jî xeta pîvanê ye. Navê vana xeta pîvanê ye. Di navbera pîvana de xete mêze temaşa bikin. Ev xeta biçûk ev xeta biçûk eynî ev xeta pîvanê ye. Lê eva reş yanî dide sekinandinê. Vêya vir wisa bizanbin. Dibiyan jî dibêje xêza xulase yanî heta vir xilas. Xulase dibe yanî bi dawî dibe. Em derbasî yekê dibibin. Erê ev nota bi deng. Ew ê dinê nota bêdeng bûn, eva nota bi deng. Nota bi vî şiklî ye. Destpêkê ev nota dema tu nota bêjî meselan divê ting yek, du, sê, çar. Ting. Ez ê nîşan bidim demê pêş de. Nota yekdane li vir dibe nota dudane. Şiklê wisa şiklê wisa dema ev şikla tê dibe du dê wisa. Dema van şiklana tê evana her şikilik jî dibe du dê din, her yek ji van jî dibe du dê din, her yek ji van jî dibe du dê din, Her yek ji van jî dibe du dê din, her yek ji van jî dibe du dê din ku ew dibe 64 me negotiye. Li vir tenê heta 32 dayê eger hûn temaşa bikin. Niha ev yek tane ye. Eger em bêjin yek, em dilê xwe de dibêjin yek, du, sê, çar. Paş em dê du du. Ema li vir eger em bêjin yek, Dilê xwe de divê du du, em zû dibêjin si sê, dilê xwe de divê çar. Tune. Vir em divê yek, du, sê, çar. Em her sê gav bikar dînin. Li vir em dibêjin yek, du, sê, çar, pênc, şeş, heft, heşt. Li vir em divê yek, du, sê, çar, pênc, şeş, heft, heşt, neh, deh, 11, 12, sê, çar, 15, 16 û wisa diçe. Navê wî 16 ye. Li vir 32 din e. Yanî sir'eta vî gelekî zêde ye. Em ê vê bi sazê nîşan bidin vana. Tenê bizanbin ev notana nota bi deng e, ev jî bêdeng e. Yek dane, du dane, ne çar dane û wisa dewam dike.